Welatiyên gundê Çetel Zaretê yê girêdayî navçeya Şêrewa li Efrînê. Zêdetirî sê salan perîşan bûne lê hêdî hêdî vedigerin gundê xwe. Piraniya malên wan hatine wêrankirin. Tevî wê hinek aramî ketî dilê wan. Ji ber ku gund ji nû ve kete bin destê hêzên Kurdî. Ev bû çor sal em ji gund derketine, jirkî herb li gund dest pê bû û wedeyê gund jî mewqeyê xwe lê zirûf ne hekim kirin. Elhamdulillah bî çend roj heval ketin gund em konîn bû tano. Lê berî wê teyarê hat li malê me xist. Mal şeetî xwedîkê min kulfetî bavkî min rehmet rehmetî bû û bavkî xwe jî li cem bû hew jî rehmetî bû û em nikanî batana yanî qijkê opî min û meriyê me li gund veşartin em nikanî batana yanî. Xelkê ziyaretê hevdu hinda kiribûn. Niha di nav malên wêrankirî de hewl didin jiyaneke nû çêbikin. Tiştê girîng li ba wan ew vegerîne jiyana xwe. Hejmarek ji welatiyan di malên xwe de mabûn. Li ser jiyana xwe dibêjin. Lê eyşa din li ku yom derkir dige me meqtû bû, tim tirs bû, tim der bû. Û weda jî tehmûl nake me nikîne here dero de derê qiçik eylê mezin û mesref pere tu bixwazînî. Yani elhamdulillah tolî heval ketine gund em ji vê berê xelas bûn. Erê û li ser meqer diskîn, zewyo diskîn, daro diskînîn, fîşek dovêtin, der dikirin. Da tim qiçik bitirsin û mero bitirse û xew dikin ew divê ecem kê xew robin ronebin tim bitirsiyanê. Gundê Çetel Zaretê zêdetirî sê salan e ji destê hêzên Kurdî bi derketî. Xuya ye pir caran hatiye bombebarankirin û gelek hêz di ser gund re derbas bûne. Walla Cebhet Nisra hat vir çû îşte Lîwa El Fetha bû hate vir çû wekî dînî pir fesaîl pir hatin çû. Meselen Nûredîn Zingî li vir bû ne Cêş Mihemed berê Bîdayê hate vir Lîwa El Feth bûn Lîwa El Tewhîd bûn gî hatin vir. Meqerê xwe gî li Ocî li gund bûn malên dor gund bûn malên hember nibilê bi tim herbê xwe bi nibile dikin şerî xwe bi nibile dikirin tim qedîfe davêtina wan fîşek davêtina wan. Me pîşî wan neyir bû bigota. Ê wala ey em ê bikuştin em neyir bû pîşî wan. Bes dilî xwe de em dixwazin berî vê bi 400 têketana gundî me. De elhamdulillah hatin gund û gund gî şawa û gund gî mexsût e û hatinê YPK û YPÇ. Hatin em malê xwe de bûn. Me işte her fetrakê teyare dihat li me dixist. Li dorê gund dixist, li mala dixist, mal dişehtîn, xelkî tisosiya, xelkî diçû, xelkî dihat. Yanê were îme tîmaney pîs bû, teyare timî me dixist. Hêjayî gotinê ye li ser sînorê gundê Ziyaretê ji aliyekî ve herêma di bin kontrola rejîmê de û ji aliyê din herêma di bin kontrola opozisyonê de ye. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.